Di maweyê 24 demjimêran de pitirî 40 rêkên hatinûçûnê li sinorê parêzgeha Duhokê astengî li ser dirist bûyne ji ber kombûna avê û heriyana rêkan. Di maweyê 26 salên borî de yekem car e rêja barîna baranê bigehîte 823 milîmetran. Jimareka zor a bûyerên trafîkî hemî ji pêkdadan û wergeriyan û hingavtinên dijwar bûyne li encam de mixabinî ve li seranserî parêzgeha Duhokê 14 bûyer peyda bûyne. Pênc kesa giyanê xwe ji cezeya 22 welatî bi sextî û dijwarî birîndar bûye. Piraniya van rîdana zivirîtin bo hê çendê hebûna lehiyên baranê û barova bûye fakter ku karesatên trafîkî dirust bin li ser cada û rêk û rêbaran. Bendava Xenes li ser rûbarê Gomilî. Av ser da çît. Zînava ew gundane heta germ kê şerê ser avê eger feqî ew gunda hemî têşî. Xelkê gundên deverê çavdêriya wê dikin ji ber ku hiryana wê dê ziyanê gehînte 15 gundên deverê. Wextê bîte baran xelkê gundî bi seyarat têne re bi şevê jî heta spêde zêrevaniyê li vê sedê digirin. Cara sê av ser vê bendavê de tête xwarê vê carê pitirî her du carê dî avê bendav ya xwarî xeteriya wê ser va gundê va gunda xireke ku 15 nêzîkî 15 gundan e metirsiya avê ya ser bendav peqîtin dê van gunda dê ji nav betin geleka xeter e û geleka metirsî ye. Ji dirustbûna bendava Duhokê li sala 1985ê ava wê bi vî awayî ev sale bilind nebûye. Lewma her ava bête ser, ser de diçît û diçîte di nav bajêrê Duhokê de. Sikrê Duhok yê kontrol kiriye çi muşkîle tê de nînin, fenniyen hemî nahiya çi muşkîle nînin, bes ev e tiştekê sirostî ye. 52 milyon metre mukab sîeta sikrê Duhokê ne, sîeta xwe ya welgirî, spillwayê şol ket, ew ava çîta xarê çîta downstream çîta rîbarê sik rîbarê Duhokê de, ew rêja avê rîbarê de zêde dibît. Hatina ava zêde ya bendava Duhokê bo nav bajêrî. Ziyan gehandiye pitirî 50 cihên geştyarî. Lê wan pêşwext amadekarî kirîne, lewma ziyanên wan sinordar in. Baran bi hindê bernias e ku xêr û bereket e. Lê eger ji rêza pêtivî zêdetir bibarît, hindek caran dibîte nehametê. Eyûb Nisrî Rûdaw, Duhok.